Belê bîneran helbeta parêzgeha Neynewa hûn dizanin hevsînorê Hewlêrê û hevsînorê Duhokê ye ji bo Herêma Kurdistanê weke piştwêneyekê giring û bi bandora ji aliyê heta emniyetê ve, asayîşê ve, ji aliyê aboriyê ve gelê pirsên din. Neynewa parêzgeheke fire alî ye ji aliyê netewî ve, ji aliyê mezhebî ve, ji aliyê olî ve. Yanî ev parêzgeh ji wan e pêwîstî bi tewafiqeke bo çatkê îdarekirinê wekû serdemên derbasbûyî heye. Gelo bo ev biryara li civata parêzgeha Neynewa bêyî her du fraksiyonên sereke yên partî û Neynewa Muwehede hatiye dan? Birêz Nazim Herkî berpirsê liqa 17 ya partî ji Akrê digel me ye. Kayek Nazim dema te baş be. Ev biryara civata parêzgeha Neynewa bo guhartinê dê pêtirî 20 postên îdarî de gelo li cem me çi digihîne? Hîn çawa temaşayî dike? Dem baş kak Hekar. Zor spas bo wê derfetê. Heqîqet ew kombîna li Meclisa Neynewa hatiye encamdan li dû heft temamen na yasayî bî û na destûrî bî bi heqîqet destpêkeka xirab bî bo parêzgeha Neynewa ciyê daxê ye. Yanî ew biryarê hatiye dan li kombîna Meclisa Neynewa ya dûyî manga heft biye destpêkek bo lêktirazana xelkê parêzgeha Neynewa. Em dizanin ku parêzgeha Neynewa ser astê Iraqê parêzgeheka giring e yan em bêjîn duwem mestirîn parêzgeha ser astê Iraqê wekû bêjîn Iraqeka musexer e li hemî ol û ayîn û netewe di wê parêzgehê de hene. Ew kombîna Meclisa Parêzgeha Neynewa biye sebebê wê çendê ku girjî ye ku tundî di nav hemî pêkhatê di parêzgeha Neynewa de durist bibîtin we lêktirazanek peyda bibîtin, req û kînek di nav dilê û xelkî de peyda bibît û we em bêjîne ew ew fraksiyona ke ew kombîne pêk înay her tiştek rûy bidet ew dibine sebebê wê rûydanê yan sebebê wê lêktirazan û natifaqiya kenoke destpêkeke bo parêzgeha Neynewa bi hemî ol û ayîn û netewa we bi heqîqet we bo hemî layenê siyasî we. Piştî ew kombîne hatiye encamdan ji layê wan we bi heqîqet biye sebebê wê çendê ku girjiyeka tund di nav xelkî de heta li şari'ê parêzgeha Neynewa ew girjiye peyda bibîtin, ewe jî dê bîte sebebê wê çendê ku berew xirabî biçît parêzgeha Neynewa. Eger em berê xwe bideynê ew ew kombîne kak Hekar bibûre ez hez kem derfetê bide birayê xwe dest tefasîl her babetekî bo xelkî û bo reya giştî bide me diyarîkirin. Eger em berê xwe deynê ew kombîne hem şikliyen hem mewzûiyen temamen naqanûnî bî bi heqîqet çunku li destpêka Hilbijartinê Encûmenê Parêzgehê we damezrandina wê meclisê li hemî layenê siyasî li parêzgeha Neynewa ser îtîfaqî hate kirin ser danana parêzgehê, ser cêgirê parêzgehî, ser serokê meclisê, cêgirê meclisê ew ev hemî îtîfaq hatine derbaskirin ta hedekî çu girift nebîn. Bes lêre de wan destpêkeka diya xirab dest pê kir ew jî ewe bî ke hewl da ku îqale yan bêjin ehfaya reîs wehdêd îdarî biketin ke deselata wan niye. Çunke xwe danana reîs wehdêd îdarî bi taybetî qayîmqam û newahiya lazim e hel dîfê qanûna mecalis mihafaza lazim e şeş manga piştîngî hilbijartinên mecalis qeza hat banekirin bi heqîqet ew nehate encamdan cihê daxê ye. Nexwe eger eger hilbijartinê mecalis qeza hat banekirin tûş wa Giriftane nedibîn her yek dû îstîhqaqê xwe yê hilbijardinê da da reîs wehdêt îdarî be çi qaymeqam bî çi midîr nahîye bît bes ciyê da xe wan ew kombîne encam da bê ewey ke ke cedwel îmal hebît bê ewey ke rayelî qanûnê û Belê kak Nazim helbete tu berpirsyarekêke hizbî heye tu berpirsê liqa hefdeya partî li Neynawa û pirsên girîng jî hene sebaretî vê êkê ez dixwazim derfeta wan jî bo van pirsa ji te bikim. Helbete tu zanî civata wezîrên Iraqê biryar da ku ev biryarên civata parêzgeha Neynawa bihêne ragirtin. Gelo hatine ragirtin, hîn wekû partî wekû aliyê sereke li civata parêzgehê û li îdarekirina Neynawa bi taybetî derdorên wê çawa dibînin? Piştî vê biryara civata wezîrên Iraqê wê çi bê kirin? Xwey kakekar ew biryare yê tatiye ragirtin xwey Heyet Tensîq el Muhafazata hey jêr deselata Reîswizeraya ew wan ya hatiye temîmkirin ku ku ew biryare bêne ragirtin çunku di heqîqet eger em berê xwe bideynê. Û ew biryare hemî naqanûnî û nadestûrî ne. Yanî hîç kesek neşêt biryarekê eger ya naqanûnî bît, nadestûrî bît heta lazim e muhafiz wa biryarane cêbecê bike. Ê muhafiz jî neşêt bikevîte bin barê berpirsyariyetiyê yanî ku bêjîtin sibe eger wa biryarane muhafiz, cenabê muhafiz wane cêbecê bike dê kewîte bin barê lêpirsînewê. Yanî bi heqîqet çunku çênabît biryareka naqanûnî bît û reîs wehdeyê îdarî wekû cêbecêkarek wa biryarane cêbecê bike. Çunku hel me gotiye hel elîfê heta ku yayê naqanûnî û nadestûrî ne. Xwe lazim e bo gorîna bo gorîna reîs wehdeyê îdarî bo her nahiyekê mesela em dibêjin bo her yekeyeka îdarî li sinûrê wê îdarê lazim e babil babit terşîh yanî dergehê xwe palavtinê bête kirinewe We lijneyek bête pêkînan bo wergirtina CV-ya her kesekî bûye xwe teqdîm ket yan xwe kandîd biket lazim e muhafiza lijneyekê pêk bînît bo wergirtina wan CV-yane ew ê xwe terşîh kiri bo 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 reîs wehdê wê wê îdarê mesela yan ku em bêjin ew lijne bête pêkînan li dûv merca CV bêne wergirtin we sê sê mureşeha sê kandîda lê lê bêne hilbijardin li dûv Mercê hatiye danan û mihafiz teqdîm ket bo meclis mihafeze û meclis mihafeze wextê dawa kombînê diket bo wê çendê lazim e cedwelê emal hebîtin û bête diyarkirin bo hemî endamêt meclisê we ew CVyêt wan mereşeha bikewine ber destê endamêt meclisê bo ewey ke bişên dengî li ser biden çunke xwe îqalekirdin yan e'fakirdin lazim e îsticwab hebîtin îsticwaba we we reîs wehdê îdarî biken we yan yan lazim e tu wextê reîs wehdekî digore lazim e te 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 sebebek hebît yan yan şaxir bît ya yekê yan ewe ye mensebê xwe bi kar bînt wekû fesad îdare yan îstixlala mensebê xwe kirbî yan ya ku pêwîst neşabît mensebê xwe bi kar bîn ewe hîç nehat nekirin na wê celsê de ew celse yanî biye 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 Kewata kak Nazim tu zanî jî Yekêtiya Nîştimanî ya Kurdistanê jî fraksiyona wan jî tê de beşdar bûye. Wan jî bêguman postên îdarî wergirtine li gor vê rûniştina civata parêzgeha Neynewa. Û li Kerkûkê jî daxwaza tewafiqê ji partî dike. Kewata halwîstê yeketiyê gel û di vî çarçovî de hîn çawa dibînin? Kaka pisyareka cihê xwe de cihê daxê ye bo fraksiyona Yekêtî. Bi rastî min nedîtiye Yekêtî çi fraksiyon hebin û di parêzgeha Neynewa we çi careka helwêstê siyasî hebî. Cihê daxê ye hel destpêkê wan her du kursiyê xwe teslîmî Reyan Kildanî kirê. We gawê Ez nabînim ku yeketî çi helwêst hebin û yeketî çi fraksiyon hebin. Çunke wan li destpêkê her du kursiyê xwe teslîmî Reyan Kildanî kirî wê gawê wextê Reyan Kildanî çîte çîte danûstandinê Reyan Kildanî bi navê pênc kursiya ta xwîtin. Yanî du kursî lê yê yeketî ne. Yanî bi rastî ez ez layenekî serekî dibînim ku yeketî sebebê wê lêktirazanê bî bo wê çendê. Çunku ew bîne hokar û bîne sebeb ku ew nisaba Qanûnî ya kombîna meclisê desteber bibîtin. Yanî lazim e yekêtî eger eger gel me daş neba, eger gel wê fraksiyona muwehedeş da neba, hel wesa wesa diyar kiriba ku bêlayen xwe nîşa daba. Ne digel me daba û ne digel layenî dî daba bi wê çendê ew lêk tirazane peyda neba. Yanî wextê yeketî ço digel Reyan Kildanî da hindek we'd û ud dabînê û tedît jî Çend wehdêt îdarî bi wa hatbîne danan ser û esas ez nabînim yeketê çica helwêst hebît parêzgeha Neynewa çunku xudanêt kursiyêt xwe niye wanê teslîmî reyan kildanî kire yanî yanî bi rastî ewe jî karesat e ewe jî karekê xirab e ew dibine sebebê wê Belê kewata kak Nazim hûn û muwehede fraksiyona muwehede ku xudanên 13 kursiyane li parlemanê Li civata parêzgeha Neynewa ji xwe parlemanê mehelî yê Neynewa ye erê. Dê helwîstê we çi bît gelo we her duka endametiya xwe ragirtine hal bêguman helpesardine heta demekê nediyar. Ew demê nediyar dê çend berdewam ket? Berê xwe me rêkarê qanûnî û yasayî me yê girtiye ber û te'en me hal wê wan biryara nedayî bi heqîqet lazim e em dê em dê projekî ji teqdîm keyn bo helweşandnewa Meclisê, çunke yek li ser sê şêt meclis dawa biket, meclis bête helweşandnewe we Reîs Wehdê Îdarî yan bêjin cenabê parêzgarî şêtin daxwaza helweşandnewa meclisê bike. Çunke wextê meclisek karêt naqanûnî û nadestûrî bi rêwe bibet, lazim e rîqabek hebî li ser meclisê. Yanî parlemanê Iraqê şêtin ew jî şêtin dawa helweşanewa meclisê biket. Ewan babetane. Çunke çênabêt meclisek bibîte sebebê fitnê û ajawenanê we we xerqêt qanûnî biketin bo wê çendê ku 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 bo hindek mekseba û bo hindek bo hindek wa tişta ke wana wana bi heqîqet xerîzeka dili de hey û yanî wek ku bêje heqdeka dili de hey tu yê wê heqdê wê xerîzê yanî bi rêka qanûnê bi rêka meclis mihafeze ewa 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 wa pêwîst bît bikin bes ciyê daxê ye ew tiştê ew jî dikin hemî naqanûnî û nadestûrî ye we eger em berê xwe bideyne xelkê neyna we şewe çend serê çend roja piştî ew kombîne hatiye encamdan yanî tiştekê xirab yê yê li şari'ê neyna we bi rê we çît û yê hest bi hindê dikin ku ku ew biryarê meclis detin xelkekî xelkekî derwey xelkê parêzgeha neyna we wa biryaranê li ser de tisepînîtin ciyê daxê ye ya biye cihê dilgiraniya û xelkî ku xelkek li derwey parêzgeha Neynewa bêtin û eslen xelkê parêzgeha Neynewaş nebîtin bêtin wa wa biryarane ser xelkê parêzgeha Neynewa bisepînîtin. Rastî ew e dibêjin ew hê xwe sepandin û ez ez bînim xelkê parêzgeha Neynewa ew ê esîl yê parêzgeha Neynewa wa tiştane qebûl naket û dêş qebûl naket dê rengdanewek hebît û dê îhtîmala bigehîte xwepîşandanaş. Belê. Nazim Herkî berpirsê liqa 17 ya partî li Şingalê niha li Akirê gel me bû. Gelê spas kayê Nazim.